Ji bernameya Pêşbirka Dirbêsiyê careke din em daketin nava kolanê bajarê Dirbêsiyê ji bona ge em pêşbirkê bi wan re çêkin. Ji xwe niha jî em ê dakevin cem wan em binerin bê kî bi me re bi ser dikeve yan jî bi bin dikeve. Dema te xweş bi xal. Alo sala ser çava. Çawa yî rewşa te? Baş elhemdulillah diqedê. Xwedê bike. Em destpêkê te nas bikin. Navê me Ebdulbaqî Mêhdî Xelîl e. Em ji Aliyê bûn, em hatine Beled. Ser çava xalo. Min mal me anî Beled û min ev dikan bi kirê kirî û ez tê de rûniştim û ji xwe re pêşa hema şixlê xwe dimeşînin. Vir xweş ya wir. Ê wela vir xweş e wir xweş e. Her du jî baş in. He. Ji xwe niha tu li dikana xwe ye. Kirîn û firotin çi kirî? Baş karê. Wela kirîn û firotina pir tune yî. Carna em dixesirin û carna em direbihin û carna wilo yî. Xalûn pirsa xwe ji te bikim. Bêj. Pirsa me dibêje helbestvan Seydayê Tîrêj kengî koça dawî kir? Wallah nizanim. Em xiyara te bidin te. E bidin min xiyara. Belê em bêjin dê 23 Adara 2002yan yan 24 Adara 2023yan yan jî 25 Adara 2022an. A ewilî. Tekîd dike? Tekîd dikim. Ji xwe em ji te dibêjin pîroz be. Ahlen sahlen. Bi me re bi ser ket. Ahlen sahlen ser çava. Ahlen sahlen. Careke din pîroz bi xalê. Ahlen sahlen ser çava hûn jî bi selametiya xêrê bi û înşallah Xwedê Teala we biwefiqîne û ahlen sahlen ser çava. Dema te xweş bi yadê. Ahlen û sehlen ser çava yadê gelkî bi xêr tu sax bin Rebbî. Sax têrê çawa yî rewşa te çilo ye? Baş elhemdillah hûn sax bin baş elhemdillah rewşa me. Xwedê bike em destpêkê te nas bikin. Yadê. Em destpêkê te nas bikin. Bi Xwedê ez ciya Hemîd ji Delawiyê. Ser çava ca Hemîd. Ji xwe niha jî pêşbirk musabeqeyê em ê pirsa xwe ji te bikin. Pirsa me dibêje YPJ kengî hat damezrandin? Ê bi Xwedê ev li gor ev tefkîra me ev 11 sal. Em roj û mehê dixwazin. Ê la wela ez roj û mehê ez nizanim ma ez ere wa bikim. Nêzîkatiya wê ji te nas nakim? Na wela ez nas nakim. Ez ne xwendevan im. Temam ya dê saeta te xweş be. Saeta xweştir sax bi Rebbî Xwedê zaroka bêl Xwedê we biwefqîn. Çawa yî xalo? Sax be baş elhemdulillah hûn sax bin derdê min hûn sax bin û hevalê me giş sax bin. Sax be. Em destpêkê te nas bikin. Ez lewend im, Dirbêsiyê me. Ser çava xalo. Xalo em ê pirsekê ji te bikin. Pirsa me dibêje şewata zindana Hesekê di kîja salê de bû? Şewata zindana Hesekê. Kîja salê de bû? Xwedê vê ya ez nema zekirînim gelekî. Ji zû de ye. Ji zû de ye. Sala hevalê Cemîl de bû, hevalê Ebdulbarî de bû. Yanî tu dibêjî kîja sal? Bê 99 bû. Tekîd dike? Wallah ez ne miteekidim bes ez bêm 99 bû. Biborîn xalo ji xwe bersiv şaş Şaş. Şaş. A meleba berî meleba Qamişlo pişt meleba Qamişlo bû. La berî wê bû. Sala 2000 a bû. Na berî wê xalo. Biborîn. Saeta te xweş be. Ehla sehla ser çavê min ya heyallah. Dema te xweş be. Ser çavan û ser. Çawa ye? Sax bim, sax bim. Xwedê ji we razî be. Elhemdulillah. Sax be. Em destpêkê te nas bikin. Mihemed Zakir. Ser çava. Çavê te neş, sax be. Ji xwe niha pêşbirkê em ê pirsekê ji te bikin. Pirsa me dibêje şewata zindana Hesekê di kîja salê de bû? Sala 1992 bû. 93 bû ez bêm belkî bû. Lê kîjan 92 ya 93? Yek ji wan. Walla dibê 93. Tekîd dike? He. Ji xwe em ji te re dibêjin pîroz be, tu bi me re bi ser ket. Saeta te xweş be. Çavar û sehne gelkî bi xêr û sax bin. Saeta we xweş be. Guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM ji xwe li vir jî gera me li bajarê Dirbêsiyê bi dawî bû. Niha jî em ê pirs li kêlek wê bersivê jî ji we re ragihînin. Ji xwe pirsa min yekemîn jî digot, YPJ kengî hate damezrandin? Ji xwe ew di çarê Nîsanê de roja damezrandina Yekîneyên Parastina Jin e. Gê YPJ biriya serkeftina mezin gê çavkaniya fikrê tarî bêhtir tune kir. Li cîhanê bû sembola têkoşîn û berxwedanê. Ji xwe pirsa min î duyemîn jî digot şewata zindana Hesekê di kîjan salê de bû? Ji xwe komkujiya zindana bajarê Hesekê gî tê de bi dehan girtiyên Kurd. Ji xwe di 24 ê Adara 1993 de piştî şewitandina zindanê bi destê rejîma Be'es bû ku li gorî çalakvan û şahidên wê dema han. Ji xwe pirsa min î sêyemîn jî digot helbestvan Seydayê Tîrêj kengî koça dawî kir. Ew di 23 Adara 2002 de koça dawî kir. Guhdar û şopînerê me ev bûn pirsê me li kêlekê bersiv jî ji xwe me ji we re ragihand. Li vir jî em ji we re dibêjin xatirê we.